Yekî spî. Leka ez ê pirsekê ji we kim. Ka bike Belê seyda. seyda. Mesela em dibêjin kelîma şehadetê de em dibê eşhedû en la ilaha illallah. En la ilaha illallah. Ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah. La ilaha mesela wê ilah derbas dibe. Belê seyda. Mana wê çi ye? Ji Allah pê ve tu ilaham qebûl nakin. Kabul Amin. nakin. Ve Allah tek a. Allah birdir. Eşi Peki benzeri yok. mana ilah, mana ilah hûn zanî çi ye? İlah. Mana ilah zanî çi Vallahi, Telefonê nelîze. Hemî telefonê. Realizm lan. Telefonê Na ne bila nelîze. telefonê jî bilîze. Mesela Realizm. mesela la ilaha ji Allah pê ve hak ilah nîne. Ji Allah pê ve Bakın em tu ilaha qebûl nakin. Mana ilah çi ye? Yani ilahê me yekî tenê got Allah e. Gelek ilahê dinê hene lê belê em wa ji xwe re bi ilahtî qebûl nakin. İlahê heq Allah e. İlahê heq Allah e. Êdî mana ilah zanî çi ye? No seyda. İlah yê got li ser serê insana qanûn û nîzama çê bike, li ser serê insana emr û fermana bike û miho jî emr û fermanê wî qebûl bike jê tê gotin ilah. Haydî ev ilahtî yani got ser serê me qanûn û nîzama emr û fermana bike ev ilahtî goreva ilahtiyê, wezîfa ilahtiyê, heq û mafê ilahtiyê ji Allah tenê re heq û mafê wî ya. Yani ji Allah pê ve bila ti kesî dî dawa ilahtiyê neke, em ji Allah pê ve em kesî dî nekine ilahê xwe. Di heqê hakimiyetê, heqê rêveberiyê, heqê qanûnçêkinê ji xeyrî Allah tu bidê kê tu wî dikê ilahê xwe. Te fêm kir? Tu wî dikê ilahê xwe. Zanme mana Bismillahirrahmanirrahim çi ya? Ka bêje.